Girêdayî êrişên İsraîlî li ser Îranê rojnamavan stêrgulu. Tevlî bernameya taybet ya jin axtualiya televizyona me bû û têde nirxandin kir. Stêrgulu diyar kir ku vê pêva jûyeheyê Îran mecbûrî guhertin û veguhertinê dike. Her wiha Stêrgulu tîne ziman ku ev guhertin jî wê bi pêşengiya jin û civakê pêk were. Guhertinê kurawî ego çê bibin, çi hêzê got îro di rojhilata navîn de xwe nespêre dînamîkê civatê û guhertinê çêneke ji hêzê derve vekirî dibîne. Rojhilata navîn eger guhertineka esasî çê bibe divê dînamîkiyatê wenî feal yê hindirîn aktif bibe û di serî de pêşengiya jin aktif bibe. Mesela serhildana jin jiyan azadî aslında ji bo rejîma Îranê û rejîma melleya uyarîkî gelekê hişyarîkî mezin bû. Yani jî ro xwe biguhere, tu xwe neguherî wê te bidin guhertin. Aslında jîna emînî ew deng derxist, jina ew deng derxist. Serhildan bi vî awayî dest pê bû. Eger îro van sîstema melleya eger li dengê civatê li dengê jina gudar kiribaya îro bi vî şêwazî rehet hêzeke nikarîbû mudaxele kiribaya û ev qa qiyamet bi serî vî gelî de nedirabû. Yani çima îro di hindirê rojhilata navîn de şerê got şêwazê dibe li derve îrada civatê dibe. Yani ev şerê got dibe şerê sîstemê di nava xwe de ye. Ne ku civat kiriye nav. Li hember vêne eger civat bi taybet pêşengiya jina de eger civat bi rêxistin kirîbe ez barim daxuyaniya pejake jî me bixwe jî şopan daxuyaniya kecekê jî yani kes şer naxwaze. Ana tu bêjî jî hêzên din jî wê bêm şer naxwazin. Ji xwe îro Netanyahu wekû derxist xwe bêje ez xwediyê vê felsefê me jin jiyan azadî wisa ew yani dixwast xwe wisa bide nîşandan ema heqetê de felsefarê berav bûye. Felsefa jina azad e, felsefa jina emînî ye, felsefa Şêrîn Elemhûrî ye, felsefa Zeynep Celaliyan e yani eva